Silav û dem baş lênangeha şirîn. Hîviya min ji Xwedê ew e hîn gelek gelek baş bin û sax û selamet bin. Welew dinya bîçeke tazî jî bes hemca taziyatî dixweşin. Vî wextê salê jî nîvro biçekê germ e. Milkshake bi sê tama hate dirustkirin û hate şerhkirin û dê hête belavkirin. Berî ez barekê bideme diyarkirin hêvî dikem kanala me îştîrak bike heke heta nû kete îştîrak nekirbît carasê klîk bike da vîtnînî defte diyar bibin. Bi hevalet xwe jî fireke da ew jî ji bê behir nebe. Milkshake bi tama mûzê û bi tama firawlayê her wesa bi tama şokolatayê bi rastî jî tameka ecêb û geleka xweş û geleka bi tam û rêkeka geleka nacih û geleka bi sanehî. Kerem bikin rêka çêkirinê digel me de bibînin û digel temametiya vîdeoyê. Tişt hemî me danîne ber dest û em dil destpêkê ya mûzê berhev keyn. Em pêdivî gilasekê şîrîn e, her wesa peyaleka befrê gel mûzekê, keçikekê şekirê, keçikê şekirê jî ixtiyariyeke te nevê geleka şirîn bî tu dişê keçikê şekirê lexî key. Her wesa em pêdivî mûzekê ne. Du keçikê du dirmê, du keçikê du dirmê jî ew jî ixtiyariye tu dişê du dirmê nekê, şîna du dirmê peyaleka befrê bû, dike gilasekê befrê. Her diriste nefsî yani nefsî encamî dê bi dest dekevîtin. Û dê hêtel mikserê kirin. Rastî ev curê mikserê gelek yê law nebû, bes esara şerbeta li ber destê min nebû. Eger esara şerbeta li ber destê te bîtin, Tu bikê esara şerbeta dê gelek baştir çêbîtin, befrayê dê baştir hête qutan û dê lawtir çêbîtin. Ev e ya mûzê berhev bû, me kire gilasî. Em dê nûke ya şokolatayê berhev kîn. Em pêdivî keçikekê Nutellayê ne, du keçikê du dirmê. Her wesa peyaleka befrê û gilasekê şîrî û dê li mîkserî hête kirin. Dikeyne gilasî. Ev e ya şokolatayê jî berhev bû sehkenê. Gelek gelek law taze dirust bû. Em dê bi çekê gilasî xemlînîn bi sosa şokolatayê tu dişê bi nutellayê jî bixemlînî her dirust e. Ew milkshake me çêkirî dê keynê. Keyne gilasî. Û dihête xemlandin bi kirîmê. Tu dişê kirîm şantiyê dirust keyî bike kîskê kirîmê û pê bixemlînî. Ev kirêma cahiz li ber destê min bû min ew bi kar îna. Lê tu dişê kirîmê li mal jî dirust keyî û pê bixemlînî her dirust e. Û dê xemlînî bi sosê. Xemlandina wê jî li dîv heza te. Tu dişê milkşekê çêkeyî bê kirêm jî te te pêşkêş kirin bes da şikilê wê cantir bîtin û serinca wê rakêştir bîtin. Ber hindê jî min bi kirêmê jî xemland. Rastî jî gelek geleka xweş dirist yanî cewê kafiya bû gelek xweş û taze dirist bû geleka bi dilê zaroka jî bû. Bi tama dû dirmê jî min sosa yanî efû bi tama firawlayê jî min bi sosa firawlayê dirist kir her nefsî pêkhatiyane. Hemî nefsî pêkhatiyane bi tenê tam dihête guhorîn. Sosa firawlayê min bi kar îna heke te firawla li ber destê te hebin firawla firêj dê hişt a xweştir bîtin û ya bi tamtir bît. Ew jî hate pêşkêşkirin gilasî de û hate xemlandin bi kirîmê. Her wesa bi sosa firawlayê. Ev e bû me bi her sê tama dirist bûn û hatine pêşkêşkirin û hatine xemlandin bi şêwekî gelek gelekê can û gelekê bi taze û keyfa zaroka jî gelek pê hat. Hêviya min ew e we jî mifayek jê wergirtibîtin û ya bi dilê hewe bîtin. Eger we mifa jê wergirt û ya bi dilê te bît ji bîr neke vîdeoya like bike û qenatî subscribe bike û bimîne bi xêr gelê nangeha şirîn.